Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Efrînê û bi taybetî vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe Efrîna Rojavayê Kurdistanê vê babetê li gel mêvanê xwe helbestvan Mihemed Murad ji Swêdin hat tevî li me dibe. Bi xêr hatina te dikim birêz Mihemed. Destpêke dixwazim ji te bizanibim. Yanî ji xwe pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe ne tiştekî nû ye. Ev pêl ji ji mêj ve ye. Niha careke din xelk vedigerin ser zêdên xwe. Wekû niha me dît jî du malbat yek ji Tirkiyê vegeriyan Efrînê, malbatek jî ji Helebê. Di destpêkê de dixwazim nerîna te ji pêla vegera derbederên Efrînê tevî zehmetî û astengiyên ku tên pêşiya wan rijdin li ser vegerê bo ser zêdên xwe. Ji bo we, ji bo hurmendên erkê û ji bo te bi taybetî. Bi rastî eva derfetek baş bû ji me re hatî dînandin û em karibin vegerin ser mal û milkê xwe. Yanî peneberî ji me re ne ne hel e yanî. Bi rastî li gundê Qermîliqê ji gundê Qermîliqê du malbet vegerîne bi navê Ednan Şimo û Arif Hisên Beklero û ji bajarokê Şiyê jî çar malbet dîsa vegerîne. Malbeta Ezet Mihemed Yûsif bi leqeb vê re dibên Mala Firîkê ji Libnanê vegerîne. Û malbeta Omer Cemîl Seydo ji Helebê vegerîne û mala malbeta Mihemed Ehmed Yûsif malê Eşkeşê hew jî vegerîne û malbetekî din malê Mistefa Çolaq malê Kûpê hew jî vegerîne û em hêvîdar in ku her yekî derfet ji vê re çêdibe karibê vegerê ser mal û milkê xwe baştir e. Baş yanî ev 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 hejmara ku niha te ameje pê kirî hemû di van çend rojên derbasbûyî di vegeriyane di vê mehê de. Belê belê evana hema di va çend rojna de vegerîne û niha çend mal çend malbetî di jî hene xwe amade dikin ew jî înşallah yanî hîro siba du siba ê vegerîne va di rojna de vedigerin ji Libnanê û ji Helebê. Baş birêz yanî diyar e tu rewşê tu baş tu dişopîne yanî agahiyên te li ser rewşa Efrînê bi taybetî pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe heye. Dixwazim bizanibim yanî li gorî peywendiya te li gel wan behsa astengî û zehmetiyên ku têne pêşiya wan nakin, çi zehmetî tên pêşiya wan heta ku digihêjin ser zêdên xwe? Bi rastî wek va lijnê ezm va yê duristkirinê ji bo mal vegerandinê xelkê wek soz dane me yanî înşallah ti astengî çê nebin û heya niha jî me têkiliyê xwe bi kesê vegerînin re me kiriye ti astengî heya niha tune ne û hêvîdar im ku yanî rastî bi rastî astengî nebin yanî pêşê jî nebin lê hema gelek Lê hema gelek malbet hene, bibûrîne. Lê hema gelek malbet hene dixwazin vegerin îmkaniyê wan jî tune ye. Malê di wan hîn vala nebûne, hîn jê re vala nekirine. Eger yanî cîhetên me ê ku xwe hunerê Kurd dibînin, silavê me ji giya re hene, heger kanibin bi wan re alîkar bin jî ewa ê baştir bê yanî. Baş ev ev komîteya ku nuh wê were avakirin dixwazim li ser bisekinim. Yanî dest bi karê xwe kiriye ya hîn dest pê nekiriye? Di hin ciya de dest pê kiriye lê bi resmî hîn pê nekiriye. Lê hema yanî soz hene ku yanî astengî ji kesekî re çê nebin û her kes karibê biftilê ser mal û milkê xwe. Baş, birêz yanî piştî ku ev malbat vedigerin ser mal û milkên xwe li gund û bajarên xwe, tu astengî ji wan re dirûst nabin ji aliyê komên çekdar ve, malên wan gelek malên wan hatine desteserkirin, malê wan li wan tên vegerandin yan heta niha tiştek çênebûye? Heya niha heya niha ê ku vegerîne malên wan jê re vala kirine û çûne malê xwe û me têkiliyê xwe bi wan re kiriye, Kesekî heya niha tişt ji wana nexwastiye û bi wan re kesekî ya astengî jê re çênekirine. Lê malbetin hebûn dixwastin vegerin demê ku ew tîrorîstê Ebû Emşe li wê derêkê bû. Malê xwe daxwaz kirin mal jê re vala nedikirin. Ebû Emşe 10,000 dolar ji wan dixwast. Hêvîdar im ku niha derfet vebe înşallah malê wan ji wan re vala bikin û her kesek vegerê. Yanî wek sozê dane me, wek sozê dane me înşallah yanî astengî çênabin û her kes ê bigîne mafê xwe û vegerê ser mala xwe û milkê xwe. Hêvîdar im ku xelk vegerê yanî. Baş birêz te behsa dûrxistina Ebû Emşe û çend çekdarên din ji postê wan yanî piştî ku ev biryar derheqê wan de hate standin rewş bi taybetî li navçeya Şiyê çawa ye? Kiryar û binpêkirin kêm bûne? Xelk çi dibêje? Bi rastî kêm bûne lê hema tiştekî nuh pêda bûye ewa jî Propagandayê ê Ebû Emşeyê yanî. Yanî niha meselen dizî derketiye, heva zahirak nû teze ye. Dizî derketiye û pezê xwe ew kesên bi Ebû Emşe re pezê xwe ber di nav zeytûnê di xelkê. Ji ber ku namakê bigînin xelkê şiyê ino Ebû Emşe baştir bû, emanet eman pir bû û emn û eman hebû. Yanî ewa jî propaganda ji aliyê Ebû Emşe de ye û kesêk wî re alîkar dibin. Lê hêvîdar im ew tiştina hemî rawestin yanî. Baş ez dixwazim tenha te bangek te arasteyê xelkên Efrîna Rojavayê Kurdistanê kir. Bi taybetî di vê demê de ji ber ku niha careke din pêla vegera derbederên Efrînê zêde bûye, êdî xelk vedigerin mal û milkên wan jî li wan tên vegerandin. Ew kesên ku hîn venegeriyane yan jî hîn tirsek li cem wan heye ji ber berdewamiya binpêkirinên komên çekdar li Efrînê tu çi ji wan dibêje li ser vegerê? Bi rastî bi rastî gelek kes heye dixwaze vegerê. Belê. Eva jî wek wek îxtîbarekê ji va lijnê durist bûye re. ku ku li ser sozê xwe bimînê. Heger xelk xelk temaşe dike heger gi astengî çênebin gelek kesê vegerê. Xelk li îviyê ye ku binêrê hevkesê vegerîne çi bi wan re çêdibê. Heger sozê xwe bînin cih û astengiya ji kesî re çênekin ez bawer dikim gelek kesê vegerê ser mal û milkê xwe. Belê. Ji Swêd birêz Mihemed Murad helbestvan tu li gel me bû zor spas li ser amadebûn û axaftinên te.